Li vêre nêzîkî 40 keç û jinên fermanber sê roj e di workshopekê de ne ku armanc lê pêgehandina wan e li gelek biyavên jiyanê de. Derfeteke guncaw e çunkî ev xûle bêjîn bû êkem car e li her du qezayên Akro û Berderej bihête vekirin. Dibîte derfeteke geleke giring ku afret pitir bête pêş û mecalê xwe bibînîtin û pitir berev pêş ve biçîtin, çi şilayê îdarî vebîtin yan jî çi şilayê mala xwe vebîtin di nava malê de. Êdî dê bêjin afreteke serkirde dihête danan. Zankoa Akrê di gel Nivîsîngeha Mafê Mirov li Akrê bi vî karî rabûne da ku şiyanên evan beşdarbûyên xanim bizanin û û workshopên bi vî rengî di gel wan bibine harîkar. Lewma wek Serokatiya Zankoa Akrê rabûne bi rêxistina vê workshopê li jêr nav û nîşanê xanima serkirde Ji bo wê çendê da ku afireta me a Kurd yan ku afireta me a fermanber li dam û dezgehên hikûmî pitir rolî em bideynê, pitir desthilatê wekî zelamê bi dest xwe ve bînê ten yan ku mafê wê nehête xwarin. Xwe mebest ew e avakirina şiyana ye. Wan şiyanêt heyn, me ji rêka vê workshopê de em şiyayn hindek wane û hindek babetêt nî bi wan pêşkêş keyn bi hundê ku sêdê tê de wergirin. Seroka Desteya Mafê Mirov û Kursat News dibêjît, Li civakê me de jinê gelek arîşe hene ku dibine rêgir heta bişêt rolê xwe bi dirûstî bigêrît. Fêr dibin ta ku re'yê xoyan derbibirin, îhraz nebin, tirs nebîtin, sîqe be xoyan hebî ke qise dikin. Zor giring e bo ewey afretî ême çunke ta ew lehzeya ême hindek kêşe me heye li komelga. Afret bo nimûne re'yî heye, me'lûmatî pê ye belam şerm dike li pêş 20 kes yaxud 40 kes qise bikatin. Ew ştane taku ew şerme bişçênîn, taku komela zanyarî bigeynîn ew afretane, hedef me lê ewe bû. Bo demê sê roja bû ev workshopa hatibû rêxistin. Lê ya ku gelek cara behs lê dête kirin, kêm cara çalakiyên bi vî rengî li vê deverê hatine encamdan, bi taybetî bo texa jinan. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.